Per maye xewnê kurt zeman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes ne li kurdin mirin Kes ne li kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes ne li kurdin mirin Kes ne li kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û key misrevin Din iman û qadiman her niştiman Din iman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes ne li Kurdin mirin Kes ne li Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye serpê wek şîran Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Ba bi xwîn neşî dikin tacê cîhan Kes ne bi Kurdin mirin Kes ne bi Kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortinû tev hazir û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda Temaşevanên hêja em bi navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em ê îşev bi we re bin digel xelekekê li ser lehengiya serkeftina Kobanê û rêzgirtina wê bibûre li ser destê pêşmerga, li ser destê lehengên pêşmerga û li ser destên şervanên YPK ku karîbûn di sala 2016 de rolekê gelekî giring di lehengiya Kurdayetiyê de bilîzin. Belê temaşevanên hêja îro bi me re ye, bi me re ne mêvanên hêja û delal, mêvanên me parêzer Cemîl Brahîm û mêvanê me çalakvanê siyasî Goman Hisên û mêvanê me torevanê Kurd û Serokê Yekîtiya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd Ebdilbaqî Huseynî. Em xêr hatina we dikin. Hûn bi xêrê hatin. Sax spas. Temaşevanên me. Gelekî bi xêr. Em dixwazin ku îro em hinekî roniyê bavêjin li ser wê lehengiya ku di 2014 de li ser destê lehengên me yî pêşmerga û li ser destê şervanên YPKê gogê bi dilê kurdayetî karîbûn Kobanê bi ser xînin û karîbûn rolekê giring di ser keftina wê de bilîzin. Belê ez dixwazim gogê ez berê xwe bidim mêvanê xwe parêzer Cemîl Brahîm. Ez nizanim gelo wê ez bêjim belkî daxuyaniyeke hebe wê anaka hûn ê daxuyanî bixwînin yan em dest pirsê xwe bikin. Daxuyaniya me heye me mixabin bi erebî tenê me daxistiye. Em pêr negihan a kurdî jî daxin. Daxuyaniyê kurtiya wê ne mamosta Ebdulbaqî wê bêje. Me dixwest kim pêşî daxuyaniyê em bixwînin. Mamoste bavê Manî karibe. Belê. Bavê Manî me dixwest daxuyanî pêşî bihata xwendin, gote karîba bixwenda gi amede be. Dengê te deng tune deng cem xwe vek. Bibûrîn. Spas Yusra Xan. Belê wek ku mamoste Cemîl jî got daxuyaniya me bi zimanê erebî bi lez hat nivîsandin. Lê belê em ê kurtaya wê em ê bi kurdî bixwînin. Wek ku me got daxuyanî şermezarkirina ew filmê kirêt yê ne rast yê sexte yê ku li dijî pêşmerga hatibû belavkirin di vê dema dawî de Ew di dil xuyakirin wek filmekî di ser destê rejîma Îranê hatibû li çêkirin. Rola Qasim Suleymanî ê hatî kuştin di bege ne ji wî bana îro li Kurdistana Başûr û hemî herêma Kurdî wê di bin destê DAIŞ de bana. Rolekê mezin didin wî û rola pêşmerga lawaz dikin. Dibê pêşmerge tiştek nekirinin ji bo ne Şingalê û ne her wekî dî jî hemî Herêma Kurdistanê. Weko em dizanin hêzên navnetewî gelek alîkariya pêşmerga û Herêma Kurdistanê kirin bi çek û toq û topan û ew dizanin jî 2000 kes 2000 pêşmerge şehîd ketin û 12,000 pêşmerge birîndar bûn di wê şerê li dijî DAIŞ û ew destana lehengî bi rastî li seranserî cîhanê hat xuyakirin ku pêşmerge roleke mezin di qirkirina ev DAIŞ anîn holê. Ew wek me got destana pêşmerga li nav hemî xelkên cîhanê hat belavkirin û li hemî medyaya cîhanê hat belavkirin ku Kurd li wê herêmê çi li Sûriya çi li Iraqê an çi li Kurdistana Rojhilat bibûrîn Başûr û Rojava ku Kurd roleke mezin lîstin di qirkirina DAIŞ de. Bêguman Kek Mesûd Berzanî însanekî netewî reqem yek di nav Kurda de li seranserî Kurdistanê û hemî jî rêzê jê digirin. Ew dixwazin rejîma Îranê dixwazin em bêjin navê wî xera bikin li herêmê na ev însanekî ne wehayî ne ew pêşmergê xurt ne leheng e. Digel ku em dizanin, em wek Kurd e bi kêmanî em dizanin ku çi qasî qehremanî mala Berzaniya tevayî wekî dijî Herêma Kurdistanê li ber xwe didin ku welatekî ava bikin û ew referendoma ku çêbû di 25 ê meha niha de 2017 de ew nîşana herî bilind bû ji bo Kek Mesûd û ji bo Herêma Kurdistana Başûr ku ew hewldan dan ku bibin serbixwe û mirovin Kurd welatekî wa çêbû li vî beşê Kurdistanê. Bi kurtayî ev bû naveroka beyana me ya ku hat nivîsandin berî saetekê me belav kir. Xêr sibe em ê bi zimanê kurdî jî belav bikin. Belê. Belê. Belê, belê gelekî spas. Belê pirsek nizanim hatiye belkî nexweş e. Em nehatin li vir em hevdû biêşînin, em hatin li ser lehengiyekê û li ser serkeftina bajarekî kurdî em biaxivin. Lê dema ku yek bi navê Mihemed Nasan dibêje Serokê Yekîtiyê yû û bi erebî daniyê. Bi rastî em bi hemû zimana datînin, bi zimanê erebî û zimanê kurdî her dua dinivîsînin. Daxuyanî wê wê wergirê zimanê kurdî jî. Ne ku daxuyanî zimanê erebî ji ber çi daxuyaniyê me yê derkevin em bi her du zimana dinivîsînin. Belê em bi hêvî ne ku rêzgirtin hinekî hebe di di van toman van taliqê ku ejmertîn. Belê ez karim berê xwe bidim em xêrhatina mamoste Ciwan İlyas jî dikin ew jî tevlî me bûye em hatina te dikin mamoste tu jî bi xêr hatî. Belê Ez ne xuşka Delal ez Abdulkadir Xelîl im ne ne Ciwan İlyas. Bas ser telefona min nezabtî. Me ser telefona wî ez ketime xetê de. Belê Esra rast bikim ez ê ana navî ser rast bikim tu bişkez. Belê. Belê. Belê belê em karin berê xwe em bidin mamoste Cemîl mamoste Cemîl İbrahim go em bêjin dinya û alem tev ser lehengiya pêşmerga û lehengiya şervanên YPK wê demê go yek dilî û Gê derbas bûn û Kobanê rizgar kirin. Belê îro filmek ser pêşmerga hatî çêkirin. Gelo di nerîna we de kî bi dû vî filmî de ye? Ev filmê gogê nerînekî ne baş ser pêşmerga didê xuyanî û pêşmerge ew gog rola wayî gelekî giring hebû di lehengiya Kobanê de. Gelo di nerîna we de kî li dû vî filmî ye? Belê spas ji te re. Pêşekî ez dixwazim bêjim roja rizgarkirina Kobanê li gelê Kurd gişî pîroz dikim û rojek bi nav û nîşan bû ku rola pêşmerge jî tê de gelkî berçav bû. Ji ber ku şerê ku di Kobanê çêbû pêşmerge jî beşdar bûn û hevalê din jî şervanê din jî yê ku şer dikin bi pêşmerga re ew jî di bin tewcîh û planê pêşmerga re şer dikirin heya ku DAIŞ kenandin. Sebaret wî filmê derketî bêguman ew film pasdar pasdarê Îranê û istixbaratê Îranê ew dibêjin îtîlaat û televîzyona Îranî a fermî ewan ev film. Derxistine derhênane. Mebesta wan ji vî filmî rola pêşmerge lawaz bikin û û yanî teşwîh bikin ji ber ku pêşmerge bi rastî di şerê DAIŞ de ne tenê yanî Kurd bi çavekî mezin Kurda bi çavekî mezin lê dinarîn cîhanê tev dî û heya taybetî dewletê xwedî hêz, dewletê mezin, ew jî gelkî bi şanazî li dewra pêşmerge di şerê DAIŞ de dilîzin. Pêşmerge di şerê DAIŞ de qahremaniyek bêhempa, qahremaniyek gelek mezin û bilind daxuyanîkirin û karîbûn bi çekin hindik û nenihjen jî karîbûn DAIŞ bişkînin ge ew şerê wan bi wa çekan ew jî bibû cê matmayîbûna xelkê li cîhanê hemûyî. Bêguman di şerê DAIŞ de pêşmerge wek me got qehremanîkî mezin kir bi yanî bi canfîdayî bi yanî Miqabilî wê gelek ew dan, gelek tedhiyat dan. Em carna gotinê erebî jî em bê hemdî me derdikevin. Dor 2000 şehîd ketin ji pêşmerga, 12000 birîndar ketin ji pêşmerga. Pêşmerge bi hêzek mezin şer kir, bi werayek bi menewiyatin mezin şer kirin ji ber ku serkirdeyê pêşmerge, qaidê pêşmerge Serok Mesûd Barzanî di bi wan re bû di şer de, di hêla pêşî de bû di şer de, di xendika pêşî de bû di şer de û ji loma pêşmerge karîbûn wê mêraniyê bidin nîşandan û wê serkeftinê encam bidin. Ev fîlm dixwaze rola pêşmerge yanî lawaz bike û çewaşe bike û taybetî rola Serok Barzanî di wî şerî de lawaz û çewaşe bike. Evaya jî bêguman bi dest wan nakeve, çiqasî hewl bidin jî, çiqasî filma çêkin, çiqasî binivîsînin, bêjin bi dest wan nakeve ji ber ku pêşmerge û serkirdayetiya pêşmerge û gelê Kurd ji wilo mestir ji propaganda wanî pîs û astnizm gelekî mestir e û li hemberî wan jî karibe dîsa xebata xwe berdewam bike, bi rêya xebatê dihere, bê ku li van kar marê pîsik û erzan bisekine jî. Pêşmerge ne di şerê DAIŞ tenê de ev mêranî dayî xuyanê kirin. Pêşmerge di sala 2017 de jî şerekî mestir ji ê DAIŞ rûbirûyî pêşmerge bû wek gava ku Supayê Iraqê bi alîkariya Îranê û bi serkirdayeta Qasim Silêmanî bi xwe berê xwe dan Kurdistanê û xwestin Kurdistanê têxin bin destê xwe. Lê pêşmerge wê çaxê wê demê dîsa qehremanîk wek a şerê DAIŞ û mestir jî da xuyanê kirin gava ku cêşa Iraqî Supaya Iraq û Qasim Silêmanî bi xwe di wir dişkenandin pozê wan xistin erdê serê rima Îraniya di wê di wan şax û çiyayê Kurdistanê de di wan newal û pisarê Kurdistanê de şikenandin û xistin erdê û serkeftinek gelek hêja û mezin bi dest xistin. Xelk li dinya hemûyî, li cîhanê hemûyî li wî şerî matmayîn man. Mamoste bibore, mamoste dikare hinekî veger paş ji bo suretê te wêneyê te hinkî xweşik bê ji ber belê fermo fermo. Gelekî matmayî man xelk li cîhanê hemûyî û taybetî yanî serbaz û serkirdayetê serbazê dewletê hemû cîhanê man matmayî çawa pêşmerge karîbûn bi wa çekê xwe yî xurde besît û hindik karîbûn tankera Abrams a Amerîkî a herî nuh û nûjenkirî têk bişkînin û bişewtînin. Û di wir de di wir de dijmin hat şikenandin, di wir de pêşmerge bi ser ket, di wir de qehremanî û mêraniya pêşmerge hat xuyanêkirin ku di wir de jî Serok Barzanî dîsa di hêla pêşî de bû, di xendika pêşî de bû pêşmergê xwe re. Belê. Belê gelekî spas silav û rêz ji bo Serok Mesûd Berzanî û ji bo rola wî giring ku gi. Karîbû bilîze di derbasbûna pêşmerga de ji bo Kobanê û em silav û rêz dişînin ji hemû kesên ku alîkar bûn û karîbûn bi yek destê û bi yek dengî şer bikin û Kobanê bi ser xînin. Û silav û rêz ji giyanên wan şehîda re ew şehîdê ku di wê lehengiyê de şehîd çûn. Belê mamoste Goman Hisên ge em bên ban te gelo ew filmaya çawa terwîj jêr bû? Çi nerîn hebûn li ser wî filmî ku çi bû karîbin rola pêşmerga tê dine baş bidin xuyanî? Belê spas berî ku ez bême ser pirsa te ez dixwazim bibêjim pêşmerge ne zayînê vê dema nihin û navê wana ew wa bi nîşan dike, qehremaniya wana ji nêzî 100 salî ve diyar dike. Ew bûn ê ku Komara Kurdistanê di 46ê de damezrandin. Ew bûn ê ku dengê Kurda gihandin Kremlin û bi destê Berzaniyê Nemir li deriyê Kremlin xistin ji bo ku doza Kurdî deynin ser masê navdewletî û çareseriyekî ji mafê gelê Kurd bi tevayiya wî re bibînin. Ve ev pêşmergê ku di wateyekê de nava yanî navê wana tê bilindkirin ew kesê ku canê xwe datînin ser destê xwe û berevaniyê di ber doza miletê xwe de dikin. Ez bawer yanî Kurd berê dibêjin çi qêsî rî bibe bost lê dijmin nabe dost. Fe yanî em bi vê gotinê dibêjin em ne pê miletên derdora Kurda armanc dikin. Em li ser rijêma diaxivin. Ew rijêmê ku belkî gelek ji wan miletê wana sitemkariyê ji wana dibînin. Di baweriya min de eger Îran neketiba astengiyeka pir mezin de piştî hatina serokê Emrîkî yê nû û di baweriya min de wê guhertinin baş mezin di siyasetê wa de bên kirin û hebûna Kurdistaneka azad erê ne dewletek serbixwe ye lê hebûna Kurdistanek azad karê yanî bibe hêzek û şirîkê biryarekî ji bo doza Kurdistanî bi tevayiya wêna ez bê cihê astengiyê wana ye tu carî qehremaniya pêşmerga bi filmekî ya bi helwestekî ya bi nêrînekî nayê guhertin pêşmerge di baweriya min de di dilê her kesekî Kurd de ne yanî xwe di dilê milet de xwe di dilê nifş bi nifş de kolane û ew navê he ji nav dila tu carî dernakeve û ev kurte filmê ku çêkirine jî li gor agadariyê min ji ajansa Faris a nûçeyê Îranê dest pê kiriye û ewa ev filmê hanê amade kiriye û baweriya min de belkî ne yek tenê ye di do bin jî her du jî dixwazin doza miletê Kurd qehremaniya pêşmerge û serdarê wêne semboltiya Kurda li ber çavê miletê Kurd ya li ber çavê cîhanê hinekî reşatîkî bavêjin ser lê qehremaniya pêşmerge berê yanî qehremaniya herî mezin a rêbaza ku serokê nemir Berzanî danîbû û hişt heta di qonaxnê baş mezin de û ne dûr nêzîk rijêma hikûmeta Iraqê gelek cara sê xal bi hev re guftûgo dikirin eger em karibin pêşmerge vemrînin Berzanî heye hega em karibin hizb vemrînin Berzanî heye a rast ew e em karibin çareserîkî ji Berzanî re bibînin ji ber Berzanî karê va her du tişta careka dîtir nûjen bike wa bi ser bêxê çi qeysî nekesat wa bikevin bi vî rihê hanê pêş dikevin bi vî rihê hanê gava tavêjin û ro bi ro di dîrokê de ji me re hate cespandin hebûna serokekî wiha û bi şûn wî de cenabê serok Mesûd Berzanî ê golsengerê pêşmerga şev û roj dikirin yek li hemberî hovatiya Daişê û yê wek Daişê çiyekê bin wê sihê re yanî carna wilo hemî rûxand û nehişt ku bi ser kevê lê carna pirsek tê kirin gelo Daiş heger te ala misilmantiyê wek tu dibêjî misilmantî ji te dûr e te hildaye Kurd jî misilman in û Kurda kar di ber vî dînî de kiriye di hemû wara de belkî ji we bêhtir hûn reşatiyê dikin. Hûn çilê êvarane bi ro hûn nikarin bijîn. Hejber wilo ez bawer nakim tu carî tu hêz wê nikaribin ne wêneyê pêşmerga û ne vîna pêşmerga û ne a Kurda binpê bikin ya hewl bidin gojê re yanî reşîtîkî bavêjne ser û wê spîtaya ku Kurda pêşmerge nas kirine û di dilê xwe de çandine reşbelekekî tê de peyda bikin. Belê, belê saet xweş mamoste Ebdal dikare hevalê me kontrolê te taliqa Xelîl Ebdallah dikare bê ji me re vegerîne tiştên danî bûn me dixwesta min bixwînin û دانية الفيلم القصير سيصبح تاريخ لهم وسيصبح تاريخا لهم وسيصبح تش... تشر نزانم بيش تشرفا تاريخيا نزانم خوشکی مزلا لنا نخوشکی مخوان و مامۆستا کەژال ژی تشتە کەژال ژی دانبوو بناوی کەژال ژی کێ ئەز بێژم بلکێ هاتبوو ئەمێ بێن پرسێ خوە بەرزانی بەرزانی کوردستان و کوردستانی و کوردستان بەرزانی کوردستان و کوردستان بەرزانیە بەلێ ساتاوە خۆشم گەلێکی سپاسیاوە کرد کەسێ گۆ بمەر ئامادەنە و لمە تەماشا دکن و بمەر van komantara datînin بەلێ em ê berê xwe bidin mamoste Ebdulqadir Xelîl em xêr hatina te dikin mamoste Ebdulqadir. Na xêr û xweşiyê de bin tu mêvanê te tev de û silavê silav û rêz ji te re û ji mêvanê te re. Gelekî xêr em kêf xweş in ku îro hûn bi me re amade ne. Dikare dikare telefona xwe mobayla xwe bi rengekê wilo tu bi vî rengê hanê dikaribe deyne ji ber bi dirêjayî viyal viyal dixwe. Dikaribe deyne û li jora wê jî heye mero digerîne dest xwe tu li jorê xij bo suretê te bigere û û xweşik wek me tu bê xuyanî. Dikare telefona xwe cê wê rast bike mamoste Ebdulqadir? Dikare wilo bike bi rengê bi rengê wilo te te deyne bi vî rengê hanê ne bi rengê dirêjayî bi vî rengê din dikare vê telefona xwe deyne baş e. Hewlo hewlo. Bes ca li jorê xîn li jorê heyî tedwîr li jorê danî tedwîrê şaşê daniye dikare bigerîne ji bo xwe wê suretê te rast bibe. Mamoste Ebdulqadir Çûgir divê carê dîse derbas bibe berê bavê manî min berê xwe bidin te bi rastî em ê bende bin kengî derbas bû em ê li bende wayê derbas bû belê mamoste. Belê bela bela em ê em ê wilo em ê wilo bihêlin em ê wilo derbas ji bo dîse der dernekeve belê. Belê mamoste. Gelo ew filmê ku derket me tev em tev zanin ku giş derew bû û û tiştekî rast tê tune bû. Belê em karin anak em vegerin em ser lehengiya pêşmerga dikarin ji me hinkî ti ser lehengiya pêşmerga biaxive û rola wa di Kobanê de. Berê dîsa rêz û silav ji we re. Ev filmê ku derketî yanî ekîd armanc ne wê hene. Armanca wê jî Îranî, basinca Îranî û muxaberatê Îranî li xwe yên nizamê Îranî. Ev yanî tê wek mamoste Goman jî gotî ez ê tekîd bikim nû di vê fetra Biden hatiye wê tiştin nû texeyiratin fera di mentiqê de çêbibin sewan ser mistewa Iraqê bê ya Îranê bê ya mentiqê tevdekê bê Libnanê bê Sûriya bê ew jî dibînin dijminê me fe'len yanî heger ji pêşmerge netirsaba, heger hesabatê pêşmerge nebana wê ev tişt li ser pêşmerge çênekiribana, berî wa jî Hesen Nasrallah jî gotinek got û pirsek ji serokê netewî bû, serok Mesûd El Barzanî ser gotina wî na, li xwe neniha reda wî jî bikê. Reda wî jî bikê wek hat xuyakirin di wê muqabelê de weke eno resailên jî ji wa re şiyandine weke îtîzarekê jî kiriye ser gotinê xwe yanî. Fe ev ji demek dirêj ve di vî tiştî de dixebitin ji wê tesrîha Hesen Nasrallah û heta anha basincê Îranî û muxaberatê Îranî vê vî filmî derdixin. Em werine tarîx Yanî bes çend xalek hene ez dixwazim ez bêjim. Di 1963 de kî cêşê Sûrî û Misrî û Iraqî wextê her sê dewleta hicûmî pêşmerge kirin. Karîbûn pêşmerge ji cihê wana rakin û ji Kurdistanê rakin û ji çiyayê wana rakin. Yanî tesedî kirin ê her sê dewleta û ev di tarîxê de ye û her kes pê zanê, dewletê erebî pê zanin, Camal Erebiyê pê zanê û alem pê zanê û di 63 de sê dewleta hicûmî pêşmerge kirin, pêşmerge hingî bi tivingê berno muqawema sê dewleta kirin. Fe ev nîşaneke gelekî qehremanî ye û nîşanek mêranî ye û nîşanek hijêkirina welatê wa ye û hijêkirina erdê wa ye û hijêkirina serokê xwe hingî Mela Mustafa li Barazanî ê nemir ew ewî qiyadet kir û gelek gelek mewaqe hene çiyayê Metîne, çiyayê Agirî, Geliyê Elî Begê, şerê gotê çêbûne li Hemrîn, li Ev gelekî tê de cêşê Iraqî şehda yanî taxîkî wek Sedam Hisên wextê dibêjê hege mi îtîfaqiya Azarê şahre nekirbane ez hew karim muqawema wek wî digot elcê bil emîl bikim hew taqeta Iraqê heye eskeriyên karibê muwaceha pêşmerge bikê lîzalîke gelek gelek tenazilat şahê Îranê re kirin û ji Îraniya re kirin û herba Xelîc yek jê ew îtîfaqiya Azarê sebeb bû wextê herb el Îraqiyê li Îraniyê çêbû. Ev jî dijminê pêşmerge şahdebûnê ji pêşmerge re didin. Ez hadîsa talî ez mewcûd bûm li li Eyn Ewês û Xanê wextê Heşd Şabî û bi textîta Qasim Silêmanî û xeyrî Qasim Silêmanî wextê hicûmê pêşmerge bikin û bikine pêşxabûr bikine Brahîm el Xelîl yanî ez mewcûd bûm li gundê Xanê min bi çavê xwe dîtiye di wî wextî de yanî ez mewcûd bûm yanî di wî qaşerî de heft pêşmerge şehîd bûn êwa bi hezara şehîd bûn teyare tanîn û qelabe tanîn û îsafat tanîbûn nikarîbûn heta di bere nedixistine der ku laşê xwe ji wê çolê hilênin yanî wek zerzûla tu bavêjê tu çiftekê bavêjê wa û û yanî bikevine ser erdê de wilo li wa kirin ka pêşxabûr standin gihane gihane Brahîm Xelîl û hingî bi qiyadeta Kurê serok Mansûr bû û serok jî wek mamoste Cemîl got û mamoste Goman got yanî serok daîmen di cebha pêş de bû di nav betaniyê ser erdê diraza pêşmergê xwe re û Şingal tehrîr kirin heta serok bûara û li ser çiyakî ji ê Şingalê jî gotina xwe got û Şingal jî tehrîr kirin û Kobanê jî ji xwe sa Cemîl baş ser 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 ştexilî ev yanî ne ne filmek û ne qiyadatê yanî ê enzîma ne ê milet yanî wek sewan nîzamê Tirkî bê ew nîzamê Îranî bê ew ê Sûrî bê ew ê Iraqî bê bi filmekî û bi kitêbekê û bi rîwayetekê û bi exbarê xwe nikarin qehremaniya pêşmerge hilênin lê nû pêşmerge cihê xwe çêkiriye alemiyen yanî Ewropî ser wa diştexilin, Amerîkî ser wa diştexilin, Rûsî ser wa diştexilin ekber mîsalek biçûçik kî şerê sê dewleta kir heta giha Mosko, heta giha Rûsa. Yanî Berzaniyê nemir bû. Yanî Îraniya jî şerî kir û Tirkiya jî û Iraqiya jî û karî bû pêşmergê xwe bigihêne bi şer û giha nav erdê Îttîhad Sovyetî hingî. Vêce ev bi filmekî nayê hilandin illa ev na ev film felen dibê yanî heqet dibê dibê arek areke ji wa re wesmeke li ser aniya wa lê inu kî kî anha alim ser wana diştexilê ê ku Daeş şikandin. Enzîma Daeş şikandin Bera mareka Mûsilê bêne bîra xwe, bera mareka Zimar bêne bîra xwe, bera mareka Sedê bêne bîra xwe sed Mûsil, bera mareka yanî wextê. Nêzîkî pişt Mûsilê, nêzîkî Dihokê bêne bîra xwe, kî DAIŞ DAIŞ dişkand? Bi wî sîlahê ku heta nîzamê Iraqî fîşekek jî neda pêşmerga. Bi sîlahekî sivik û besît lê tedhiyat danîn, şuheda danîn, ji ber şerê irhabê bû, şerê irhabiya jî dikirin, şer dikirin ji dêla xwe ve û ji dêla xêrî xwe ve jî ji dêla alemê sax de di wecihê wa irhabiya de sekinîn, DAIŞ bere muqaranek biçûçik bibê. Çilo ketin Mûsilê de cêşa Iraqî jê baz da binûgê xwe, muesesatê xwe tev de teslîmî DAIŞ kirin Malikî ka karîbûn çi ji pêşmerge bikin, çi ji pêşmerge standin, pêşmerge tesediya wa kir û bi seda ji wa hatin kuştin, bi seda ev seyarê wa yê mufexix ê ku pêşmerge tesediya wana dikirin bi sîlahê xwe û wek ser zimanê mamostakê hat ev dibaba Amerîkî ya mutetewir ya yanî ehdes dibaba di alemê de pêşmerge karîbû bişewtênê heta pirs bû ji Amerîkana inû pêşmerge inû ka çilo ev dibaba we karîbû biherifên yanî. Ji pêşmerge yanî ehdasê yani sala 63 ve bigire û berî 63 ke hijêkirina wana ji kesê ku ku baz da ji enzîmê xwe melceek bû ji wa re ji siyasiyê mezin re sewaen ji ji şuiya re ew ji be'siyê mutemerrid ser ser nîzamê Saddam Husên û berî Saddam Husên û siyasiyê siyasiyê xwedî fikir ê ku dixwestin demokratiyet ji Iraqê re hebê melce'a wa kî bû pêşmerge xwe jî dihimandin û ew jî dihimandin yanî. Fe her çiyakî di Kurdistanê de û her mewqe'kî di Kurdistanê de mearik tê çêbûne û şahidin li ser butulatê pêşmerge û qehremaniya pêşmerge û tedhiyatê pêşmerge û ti cêşî nikarîbû yanî pêşmerge bidine paş yan jî wana bişkênin daîmen tarîx û ehdas hene û kitêb hene û muelifîna çêkirine sewan hinek xerbî hene hinek şerqî hene kurd hene hineka ji Tirk bi xwe li hinga nivîsane Îranî evê ku ane va eflama çê dikin yanî şahdebûnê didin ji pêşmerge re û sewra Eylûlê re yanî muamerek cîhanî çêbû û Amerîka destê wê tê de hebû di 75 de heta karîbûn yanî pêşmerge ew jî ne bi şer şikest wa insîhab kir di 75 de. Wele pêşmerge mewaqe gelek gelek hene her çiyakî her gundekî her her latekî her gelîkî şahdebûnê dê ji va pêşmerge re û ê dijmin şahdebûnê didin û ew gotina Sedam Husên zê dîsa bêjim inu ev îtîfaqiya azarê min kir lê inu min hew karîbû ez muwaciha sewra Eylûlê bikim û pêşmerga bikim heta tenazatin mezin ji ji şahê Îranê re kirin bes ji bo ku nefesekê bidê xwe hew karîbû şerê pêşmerge bike. Şerê pêşmerge nîzamê Iraqî, nîzamê Sûrî, Misir muşareke kirin 63 de nikaribûn pêşmerge bişkênin. DAIŞ ê ku DAIŞ di wecihê DAIŞ de sekinî û DAIŞ herifandin û DAIŞ yanî hew me ke quwet ke ke firq askeriyê ke mesen ketaib ke cemaat ka DAIŞ nemaye ille xelaya naîmê di di hundirwê bajarekî de yan di hundirwê gundekî de û dibere jî yanî bi şiklek am Kurda sewaen li Sûrî bê, li Kobanê bê, ew li li Kurdistana Iraqê bê û hîmayeta Kurdistanê jî kirin û hîmayeta Iraqiya jî dikirin. Iraqiya jî kirin ji irhabê û ji ji DAIŞ fe ebeden filmek bê ew televîzyonat bin ew ew muselselat bin ew yani katibekî wilo şofînî unsurî werê kitêba çêkê televîzyon elamê xwe di ceraida de nikarin tems bikin butulatê pêşmerga. Û nikarin navê pêşmerge hilênin û navê pêşmerge fe'len li navê wa li wa ye, fe'len fîdaî ne di ber welatê xwe de, di ber miletê xwe de û di ber çi însanê ku li cem wana xwe li wa bigirê wilo jî di ber de yanî berevaniyê dikin wek çilo di ber welatê xwe di ber miletê xwe de dikin. Û ana ne ne filmekî îranî ketiye zanê meselen Biden werê ew jî ji xwe re yanî tiştna dibînin in wela tiştin di mentiqê de çê bibin ji ji unsuriyetê ji şofîniyetê yanî pêşî pêşmerge û kurda û iqlîm Kurdistan dideyîne pêşiya çavê xwe ku muamerata lê bikin wek wek muameratê ku ku tenazil kirin ji gelek tişta di 75 de di Kerkûkê de gelek muşarik bûn heta muamerek Kurda kirin di Kerkûkê de lê wextê weceh lî weceh bane wê nikaribiyana muqawema pêşmerge bikin û pêşmerge paş xin yanî. Fe ev tarîxa pêşmerge spî ye û dûvdirêjî hev e û ana Ewropî, Amerîkî, Rûsî ev dewletê dî hemû jî berevaniya wan e û seknana wa di wecihê DAIŞ de ev tev de jî şahid in û dizanin bi sewaen bi eqmarê sînaî bê, sewaen bi wicûda Amerîkana hey di her mentiqê de heye û xêrî dewlet jî hene, filmekî xwediyê şaşik e, xwediyê ev nîzam el xeybî el qem'î ê ku hero alemê bi meşaniqa yanî daliqênê nûşetayê xwe, siyasînê xwe nikarê tarîxa miletekî bişewhênê û nikarê perdekê bavêje ser tarîxa me û em gelekî kêfxweş in, nîviskarê me jî hene, eqlamê me jî hene, eqlamê xurt in, e'lamiyê me jî hene, qenewatê me jî hene, siyasetmedarê me jî hene û asayîşê me jî hene û pêşmergê me li ser serê wan hene û em bi hêvî ne yanî pêşmerge serkeftin ji wa re û el pêşmerge yanî wextê serok Ev jî şahid e, şahidbûnek mezin e. Daîmen dibê ez pêşmerge me, nabêje wela ez qaidek im yan ez siyasîkî mezin im yan ez zeîmek im, ez pêşmerge me û ez ê xidmetê ji pêşmerge re bikim. Yanî delîlê got çi? Yanî ev nû pêşmerge tedhiyat danîne, mêranî kirine, serê yekî ji ber wa bilind e, cihê fexr û fexrê cihê Yanî serbilindayiyê ne heta yekî wek serok xwe dibînê pêşmerge û fe'len pêşmerge ye di emrê biçûçik de li ser çiya ye û berevanî kiriye. Ma yanî heme mareka vê taliyê ya ku ew tê de wextê yanî qiyada wextê qiyada mueqet çêbû Pêşmerge bi zorê ew dane alîkî di hecematê teyaran û û medafe û sewarîx wî şerê pêşmerge yanî ser serê pêşmerge şerê wê quwetê dikir ew sîlahê hedîs li cem Sedam Husên heta mêk 23 û dibabat û medfeiyat û sewarîx kî yanî pêşmerge di qiyada mueqet de karîbûn qedayê ser bikin ro bi ro pêş ketin. Hin yanî heyv bi hev heyv bi heyv pêş ketin. Fa wê bimêne tarîxekî. Belê mamoste saet xweş. Belê. Belê belê rola pêşmerga xuyanî û wê bimînin dîrokeke spî û ew xizmetkarê gelê xwe ne û navê wa pêşmerge ne bi rastî gelek Gelek pesindana lehengiya pêşmerga didin û em rêz û silavên me ji pêşmerga re û ji Serok Mesûd Berzanî re. Belê em em ê bên cem mamoste Ebdulbaqî Huseynî Reîsê Serokê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd û Torevan. Belê mamoste Ebdulbaqî ji bo çi DAIŞ êrîş berda Şingalê? Û ji bo çi nerîn çûn li ser herêmên çûn li ser bajarê Herêma Kurdistanê? Dengê te belkî girtî be cem te deng cem te girtî ye? Belê spas ji bo pirsa te. Bes berî pirsa te ez çend xal biçûk hene ez dixwazim bîrim ziman. Bi rastî mamosta Abdulkadir Xelîl gelek tiştên balkêş gotin. Yanî navê pêşmerga û qehremaniya we wek ku wî jî anî ziman ne ji ana ve yê ji sedê sala yê. Yanî berî 25 sala eger em bêjin min ensiklopediyek xwend ya Ewropî bû. Navê pêşmerge û qehremaniya pêşmerge tê de hebûn. Û bêguman şoreşa Seydayê Berzaniyê Nemir Mela Mistefa Berzanî ew hîn heta îro ro di ser zimanê hemî Ewropiyan in û hemî kesên rojhilatnas in ku qehremaniyek vê malbatê, vê herêma Kurdistanê hebû, va pêşmerge hebû. Navê pêşmerga heta di edebiyatê erebî jî hatinin. Yani belkî tê bîra we teva wexta dibêjin pêşmergak dibêje eger bindoqiyak tivingekê bidin hinekî titun bidin me û hinek komik mewîj bela ev cîhan hemî were li hemberî me û şer bike. Ew qehremaniya mezin her her wer xuya ye yani mesela pêşmerga. Bes tiştek heye gelekî divê em guh bidin vê meselê. Mesela erê filmekî kurt e belkî ana xelkî ji bîra bikin bes xelkî ji bîra nake. Kesê xwastin bibîn ji bîra nake. Yani tê bîra me ez li vir mamoste bûm, li Nerwêj ez mamoste bûm, talibkî min şagirtkî min ê Mamoste ez xwazim tê hinekî ez ji derfetê bidê me yek bi navê Mehmûd Mihemed Mihemed Naso heye nizam gotina xwe gelekî vedigerîne. Dibê gelo mêvanê te karin slavê bişînin şervanê YPK'ê re û rola wa di Kobanê de. Belê ez bêjim destpêkê me slav şandin me gotin em slav û rêzê dişînin ji wan şervanê YPK'ê û pêşmerga ku bi yek dengî û bi yek helwestî karîbûn Kobanê bi ser xînin û rêzgar bikin. Belê di gotinê xwe du car sê carî vedigerîne Mamoste Abdulbaqî. Zorim ser mesela Kobaniyê jî û qehremaniya YPK ne tenê YPK pêşmerge jî. Yani cihê mixabiniyê îro min li Wikipedia xwend xuya yê hevalekî YPK nivîsandiye û Kobanî hatî rêzgarkirin bes bi destê YPK û hêzên navnetewî. Navê pêşmerge negotiye. Ev jî Ne dilsoziyek e ji wa kesê ku ev Wîkepediya nivîsandine. Bêguman Wîkepediya her yek ji me kare binivîsîne, kare bi mezacê xwe binivîsîne, bi kêfa xwe binivîsîne. Bes tiştekî kirêt e wexta hêzek yanî pêşmerge wexta derbasî Kobaniyê bûn, vê cîhanê tevî medya cîhanê tevî li ser we axivî ku ew bûn sebeba ku DAIŞ ji Kobaniyê derkevin. Bêguman em îro ro Kobanê tînin bîra xwe ku ev heft sal e şerê DAIŞ li wir bû 2014 ev ket sala heftadê ku hatî rêzgarkirin. Lê belê wê ro dîsa wê rojê jî me yekî jornalîst rojnamevan çûbû Kobaniyê û pirs ji xelkê wir dikirin digot ka hûn çawa xwedî dibûn ku heta îro ro vê deqê destê me li ser dilê me yê ku îro sibe Tirk derbasî herêma me bibin. Dîsa jî ne di aramiyekê xweş de nin xelkê me yê Kobaniyê mixabin di gel ku hatî rizgarkirin ji heft sala ve. Dest bi dixwest vê çîroka ya vî xortî ji te bêjim. Şagirtî me hebû Ereb bû. Rojekê hat cem me ku Ustaz ena ekrehul ekrad. Ez hij Kurdan hatim. Min got xêr û kuro çi hatî bîra te te doh xewnek dîtî? Got ne doh me filmê El Ard-u Teyyiba dît ya got Tirka çêkiriye li ser Kurdan. Sûretê Kurd dişewihîne di wa filma de. Bêguman însanê Ereb wexta ew film bê tercemekirin li zimanan dîtir wî bi zimanê Erebî dîtibû, tercema zimanê Erebî dîtibû. Rihê wî ji Kurda çûbû. Ev tesîra wa filma çiqa kurt be hindik be tesîra wa gelekî heye. Îja li vir banga me heye ji va kesê derhênerên kurd yê ku filma çêdikin ew jî karin filma li ser qehremaniya kurda çêkin, qehremaniya pêşmerga û li dijî dijminên kurda çi firs bin, çi ereb bin, çi tirk bin. Divê em jî filma çêbikin û em jî sem'eta wa bişewihînin û ne bes bi zimanê kurdî be bi zimanê îngilîzî be û hemî zimanê cîhanê be. Ez ê werim li ser mesela DAIŞ ma derbasî Şingalê bûn. Şingal wek ku hûn dizanin heta ana heta îro rojî erê dîrokî beşek ji beşê Kurdistanê ye, beşek ji Kurdistana Başûr e. Lê belê eva çend salên dawî di bin destê di bin destê rejîma Bexdê de bû. Wê derfet dît ew zaten DAIŞ yani DAIŞ saniya kî ye yani kî wê çê kiriye wek ku em dizanin muxaberatê iqlîmî ne wekî dijî. Dewletên dî jî dema wê kirin an jî piştevaniya wê kirin. Wa xwest hertim jî dixwest DAIŞ ew herêmên ku Sunne tê de bin, em bêjin Erebê Sunna bin an jî Kurdên Sunna bin li wir bin dagîrker bikin. Wê demê ew Şingal jî beşek teveyî Mûsilê bû. Dema derbasî Mûsilê bûn xwestin Şingalê jî têxin bin destê xwe. Li vir gelek sînaryo henin nû çima Pêşmerga berxwedan nekir li hemberî DAIŞ li Şingalê. Gelek sînaryo hene. Sînaryo ku ez dizanim yanî bêguman ew plan bû. Plan bû ji Îranê ve, plan bû ji wê çaxê nerehmetî eger em bêjin Qasim Silêmanî mewcûd bû. Vê dema dawî Heşd Şe'bî mewcûd bûn. Bêguman yanî ew dibêjin sînaryo heye ez nizanim çendî wilo rast e lê belê gelek cara tê gotin. Xelkê di wê demê de xelkê Şengaliya piraniya we hevalê PKK bûn. Dibêjin wa derfet neda pêşmerga heta di ber Şingalê wek dibêjin xebatê bikin, kar bikin. Wa digot em bi kêrî xwe tên em ê karibin li dijî DAIŞ derkevin. Lê mixabin ev gotin giya Herêma Kurdistanê û giya Serok Mesûd jî dibêjin xelkê Êzîdî yê ku li Şingalê ne ew naxwazin ku pêşmerge berevaniyê bikin di ber wa de. Yani ev peyv hat tê gotin ez bawer im wê hinek ji rastiyê ji tê de hebe. Ji ber vê hawî Şingal lawaz bû û ket bin destê DAIŞ de û hûn dizanin ew qirkirina mezin li dijî Êzîdiyê me, Kurdê me yê Êzîdî çi hat kirin û heta îro roj jî dema ku rêzgar bû Şingal bi destê pêşmerga hat rêzgarkirin. Mixabin dîsa jî medya henin ji hin hêzên Kurdî yê ku dijî ye em bêjin rê dijî Herêma Kurdistanê ne gotî ne ne pêşmerga rizgar kirî me rêzgar kiriye. Cihê mixabiniyê ye taban ev nakokiya di navbera em bêjin PKK de û Herêma Kurdistanê de cihê mixabiniyê ye ku herdem çi serkeftin dike çê dibe dispêrin xwe û wek dibêjin ew keda pêşmerga wek me got li Kobanê jî beravêtî kirin an jî tune kirin û heta Şingalê jî hat rizgarkirin dîsa jî tune kirin ew keda pêşmerga. Belê. Belê. Belê Ruqeya dibêje ez dayika sê pêşmerga bûm silav û rêz ji bo te û her sê pêşmergê te Ruqeya hevala me hêja. Belê ez herim cem mamoste Cemîl. Belê gelo rolek Serok Mesûd gelekî mezin hebû û anî ziman. Em gelekî em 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 rastî em dîsa em dêjin em bejna xwe li ber şehîda ditewîn ew şehîdê ku hatin danîn di rêzgirina Kobanê de ji ber di tarîxa de tiştên ji me tên gotin silav tên pirs tên bibûrin gem nikaribin vegerînin ji ber Ji ber em nagihên ku em wana bixwînin jî em dixwazin em hinekî em em rolê bidin mêvanê xwe ku ew karibin bêhtir biştexilin û biaxivin li ser vê bûyerê. Belê mamoste Cemîl gelo hûn nabînin ku ku kêmanîkî ji cem me yê ku em nikaribin filimekî em çêkin ku em lehengiya Kurdê xwe em tê derxînin. Ma bêguman e xwişka Yusra yanî ragihandina Kurdî ne di wê asta gi mero dixwaze û mero hêvî dike jê. Ji ber ku rewş û pergala Kurdistanê bi tevayî û her çar parça jî. Mamoste îro li Ewropa îro li Ewropa belkî em karibin çêkin. Em zanin dijminê me pir in û em zanin ku ku çawa li bendî me ku me têxe xefkina yan filmna ne baş li ser me çêkin. Ez bêjim li Ewropa wextê gev dema ku xwe bigihînin hevdu belkî alîkarî hebe dan û standin hebe wek dezgehekî çêbibe belkî karibin em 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 rola xwe bilîzin û em filmekî em derxin em jî lehengiya Kurdê xwe em tê de bidin xuyanî ji cîhanê re. Min ê min ê bigota ma wextê em dibêjin ragihandina Kurdî ne di wê asta tê xwestin de yê ji ber ku hinek kêmanî yanî kêmanî heye em kêmaniya dikin. Belkî derfetê me ne hewqas wek hebin û bêguman ne ne derfet derfetê me ne wek ê dewletekê ne wek Tirkiye wek Îranê ya wek Iraqê heya wek Iraqê jî lê derfetê ki destê me de hene wek te kerem Piçkî paş bikere. Paş veger Belê. Ew wexta got destê me dihene em karin bi wan jî tiştekî bikin. Em karin bi wan jî karekî, filmekî çend xelekan çêkin, em karin çêkin. Lê wextê em çênakin em kêmanî dikin bêguman. Lê dîsa ez ê vegerim bêjim filmek wek vîna nikare wê rola pêşmerge yanî têxe bin tariyê û û xuya bike ku rolek lawaz û zeîf bû, pêşmerge tirsiyan û serok li tirsiya û nizan çi, ev giş sexte ne, giş derew in, ji ber ku wek berî niha jî min got, di sengerê şer de hat xuyanêkirin bê kê şer kir û kê qurbanî dan û kê serkeftin bi dest xistin û kê ne tenê Kurdistan, Kurdistan û herêma Rojhilata Navîn û cîhan hemû jî ji şer û û xerabiya DAIŞ parast. Ne Qasim Silêmanî û ne Ebadî jî yanî wextê ku pêşmerge li li Şingalê şerê DAIŞ dikirin, wextê pêşmerge li Guwêr û û Sihêla û Pirdê şer dikirin, Qasim Silêmanî li ku xwe veşartibû û Ebadî li ku xwe veşartibû. Êge di sengerê pêşî de bû, ne Qasim Silêmanî bû, ne Ebadî bû û ne Xumê ne Xamineyî bû jî êge sengerê pêşî di şer de pêşmerge û serokê pêşmerge Serok Barzanî bû. Ewan ev şer kirin, ewan ev lehengî, ev mêranî, ev qehremanî dan xuyanê kirin, ewan ev serketin bi dest xist, ewan dijminê Kurda, dijminê beşeriyetê, dijminê cîhanê gişî şikenandin DAIŞ û ewan ew xewna Qasim Silêmanî û ê li pişta Qasim Silêmanî ew xewn têk birin, xewna ku dixistin Kurdistanê têxin bin destê xwe û ew riya ku bi gavekê li ser hatibû meşandin di 25 meha niha di 2017 de wê riyê bibirin ew xewn hat şikenandin gelê Kurd tevgera wî siyasî û bi taybetî yanî dezgehê hikûmet û parleman û partiyê siyasî yê Kurdistanê bi hev re wextê ku şer kirin, bi hev re wextê gotina xwe kirin yek, karîbûn DAIŞ bişkînin, karîbûn Qasim Silêmanî bişkînin, karîbûn Cêşa Iraqî bişkînin û îro jî karibin wan hewl û bizavê dijmina têk bibin ku dixwazin yanî riwê me ê ê rewşen û ê spî têxin bin perdê û veşêrin. Bêguman her di şerekî de gava ku yanî dijmin di şer de berê xwe dide mero, berê xwe dide ku pêşî. Berê xwe nade wê xala qels ya wî aliyê qelsik û fayda wê tune. Berê xwe dide cê herî xurt û hêza herî xurt. Ji loma ev şerê Îranê û ev şerê ê wan dewletê ku Kurd xistine bin destê xwe di bin destê wan de ne, ev şerê wan pêşî berê xwe didin Herêma Kurdistanê, berê xwe didin Hikûmeta Herêma Kurdistanê, berê xwe didin Perlemana Kurdistanê, berê xwe didin Serok Barzanî. Ji ber ku ew ji her kesî bêtir zanin bê kar û xebata ku îro Serok Barzanî û Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokê Herêmê û Hikûmet û Perleman karê ku dikin li ser wê riya 25 ê meha niha 2017 karekî ne bê encam e, karekî ne vala ye, karekî ez wilo bi hêvî me û geşbîn im ku wê di rojên nêzîk de encamê wê ê baş û xweş ji bo gelê me, ji bo welatê me bên xuyanêkirin. Ew ji vê ditirsin ji xwe. Îranî, Tirk û Erebê Iraqê û Sûriyê jî ji vê ditirsin ji loma hewqas bi xurtî û bi terkîz yanî şerê şerê pêşmerge dikin, şerê simbolê gelê me dikin, şerê Barzanî dikin, şerê hikûmetê dikin, ji loma şerê wan dikin. Ez dîsa ez dibêjim ez gelekî geşbîn im û ez bi hêvî me ev şerê wan wê têk here, wê gelê me bi ser keve. Wê tevger û bizav û xebat û têkoşîna gelê me û tevgera me û Serok Barzanî serê wê de wê berhemin baş bi dest wê encamin baş bi dest bixîne û em ê ez wilo bi hêvî me em ê di rojên bê de rojên xweş ji bo welatê xwe ji bo gelê xwe bibînin. Spas. Belê spas xweş hêviya me jî ew ê û û belê ruhnî ti kes nikare ewrek biçûk nikare rokê winda bike. Bi rastî wek ruhniyê xuyan e û xebata wa xuyay û xwedî dîrok û xebat in. Pêşmergê me Serok Berzanî bi malbata xwe tevî em zanin bê çiqendî şehîd danîne û bi xwîna wa çawa Bengeha Kurdistanê hat avakirin û îro Kurdistanek me yê azad heye em pê serbilind in. Berê em herin cem mamoste Goman. Gelo mamoste Goman çi erkê rewşenbîrê Kurd û ragihandina Kurd çilo çi nerînê wê ne li ser vê bûyerê li ser vî filmê gog hat çêkirin? Belê spas. Yani ev ev kurte filmê hanê xwestin wêneyekî ji Qasim Silêmanî diyar bikin ku ew ew bû sedema pêşketina Kurda û serketina wan a. Yanî armanc ji vî kurte filîmî ku va xalên ha diyar bikin. Lê di rastiya xwe de nera yanî ne waye. Qasim Silêmanî Rûyê wîna her ê reşa li seranserê cîhanê. Li yanî destê wî di xwîna xelkê Libnanê de ye, destê wî di xwîna xelkê Yemenê de ye, destê wî di xwîna xelkê Sûriyeyê de ye, destê wî di xwîna xelkê Iraqê de ye, destê wî ne ji xwînê nehaye nehatiye şiştin. Wê ne li ser hesabê qehremaniya pêşmerge û fidakariya pêşmerge ê berxwedanekî pir mezin di ber doza gelê xwe û azadiyê de û demokratiyê de jî dikin. Ew encamekî baş mezin ne ji bo gelê Kurdistanê tenê, ji bo gelên derdor jî pêk tînin. Û anha gava ku em bên wek nimûne binêrin û em tabloyê li pêşa xwe raxin, tiştê ku anha li Kurdistanê dibe li hemberî wê wek Bexdê tiştekî gelekî cuda û bi ferq e. A dîtir ez dibêjim kurtefilmên kurdî jî çêbûne û dokument jî çêbûne wê di warê filma de û gelek filmê kurdî yanî ne di wê asta pirbûnê de ne lê hene. Qehremaniya pêşmerge dane xuyakirin, qehremaniya miletê kurd dane xuyakirin. Hinekî ragihandina me belkî wê ruhniyê niha avêjê ser wana wa dubare venagerînê û çêkirina filma jî ne wa tiştekî hêsan e di baweriya min de. Lê ez bê baweriya min de rewşenbîrê kurd bi doza xwe ve girêdayî ne hega ez tebîra Gramsci îstixdam bikin heta niha rewşenbîrê Kurd yanî rewşenbîr ne udwî ne bi doza xwe ve girêdayî ne xebatê di ber doza xwe de dikin bi nivîsandina xwe bi xamên xwe bi nerînên xwe bi helwestên xwe ti carî xwe ji ber doza xwe nedane alîkî belkî gelek caran nakokiyên siyasetmedara jî tehmûl dikin ji bo yekrêziya Kurda, yekiyan helwesta Kurda. Ez spasîkê didim mamoste Cemîl ku destnîşan kir dema ku Kurda li Kobanê karîbû yekrêzîkê bikin hêza herî mezin û û xerab di dinyayê de a ku dewletên zulhêz jê hesab dikirin pêşmerga ew nebedî kirin. Eger ne hinek hembêzkirin bêjware li vê derê li dera dîtir ez dibêjim wê çilmî yanî wê biçwana. Lê weke êgo ew çêkirine xuyaye hîn bikaranîna wa ji ware lazim e. Ji bo wilo em wek çalakvan bin, dilxwazê doza xwe bin, rewşenbîr bin, siyasetmedar bin, em hemî Hemî tiştî bavêjin paş xwe û em li yek rêziya Kurda bigerin. Yek gotin û helwesta Kurdî bigerin. Ew e a ku me rizgar bike. Îdeolojiyatê hizbî ti cara wê doza me bi tena xwe ser nexin. Nivîsandina Kurdî. Yani gelek cara tu helbestekî ji helbestvanekî Kurd re dixwînî wa hestê te bilind dike. Tu romanekî dixwînî, romanivîsê me pir in, helbestvanê me pir in, gotarê gor ser doza me têne nivîsandin pir in. Em timî qelema xwe bêxin xizmeta doza xwe de ku em çawa karibin xwe rizgar bikin û em mafê xwe bicesibînin di pêşerojê de em bi şûn xwe de li qezinjnê piçûk û erzan negerin û hêviya min bilind e û ez bawer im ku hemî rewşenbîr, hemî nivîskar, hemî siyasetmedarê Kurd di wê radeyê de ne, hega şaşîn derna çêbûbin jî lêveger çêdibê û mere lêvegerê jî bikê ne gelekî kêmayî ye û ev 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 karê anha hûn dikin karekî dikevê wê wateyê wê xizmetê de saeta te û guhdar û huner û mêvanê te Spas mamoste me dixwest em em yan han cem mamoste Ebdulqadir bes Esman Milo bû ez bêjim nivîsandibû dikaribe vegerîne Mamoste Ebdal hevalê me ê ser kontrolê dikare bi pirsayî vegerîne. Ez bêjim belkî danî bû ku çima û ser ê şandirê Sûrî nasekinin. Me berê ana bernameyek çêkir mamoste Ebdilbaqî pêşkeşvan bû. Mêvan Doktor Mehmûd Ebas bû. Mêvanê me Ez bêjim bil mamoste Ebdulbaqî na pêş me taybet li ser rola û rewşa Sûrî û tiştê ku tê derbas dibe limaza la tecidûna enfusekum fî Kurdistan Sûriye wê teîş bil elem wel mesat ez bêjim xelekek taybet çê me çêkir berî ana li ser rewşa Sûrî û li ser taybetmendiya tê derbas dibe û li ser mamoste Hefîz Ebdurehman ew jî mêvan bû belê bibûre ew jî mafnas bû Em li ser axivîn, em baş ser axivîn. Belê me cem mamoste mamoste Ebdulqadir gem herin li cem dibêjin qunsulya Îranî îtîzar ji Hewlêr lêborîn ji Hewlêrê xwest. Gelo îtîzara wa wê bê qebûlkirin mamoste di nerîna te de? Lêborîna kirin ji heta Hewlêrê. Nêrîna min de wê ê qebûlkirin Ji ber mentiqa di wezekî yanî gelekî giring de dimeşê û dewletek wek ya wek Îranê ku destê xwe xistiye çar pênc dewletê dora xwe de û tevlû îmkaniyatê xwe ê eskerî û ê sîlah û ê îqtîsadî û ê mîlîşyatê ku çêkirine yanî Kurdistan wê îtîzarê qebûl bike ema ew tişt ji bîra nabe. Ji bîra nabe ew jî wek te gotî yanî Kurd jî di nahiyê fenî de, di nahiyê rewşenbîrî de, di nahiyê nivîskarî de yanî gelekî pêş ketine wê rok were wê eflam jî çêbibin, wê red li ser wa bê û heta rok wê were siyasiyên jî tê redda bike ne li ser filmekî vî filmî li ser gelek tiştê ku hûnandin li ser iqlîm û li ser Kurda ev dewletê dijminê miletê me yanî. Ez dibêjim di vî wextî de wê wê qebûl bibe ema ji bîr nabe tê li hêviya li hêviya wextekî bê ku dikaribê bersivî wana bidê. Bersivî wana bidê sewa nivîskar wê bersiv bidin, siyasetmedar wê bersiv bidin, pêşmerge wê bersiv bidê, wê ê fenan wê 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 bersiv bidin bi dengê xwe bi tembûra xwe ê fenanekî ê ku karibê eflama bimeslênê, karibê muselselata bimeslênê evna tev de gelek tişt wê red bibin. Ema ke îtîzar di di çîroka siyasî de ez bêjim wê wê qebûl bibe yani. Mamoste Silêman Mihemed Kero dibêje Kobanê xetet ula muqawemat wehdetina alqewmiye welweteniye eleti biha seheqna a'ta قوى الإرهاب العالمي ويرنو إليها شعبنا لديمومة انتصاراتهم العظيمة حتى تبنى معا وطنا تبني معا وطنا وطنا الحر كريم وطنا حرا كريما بلê silav û rêz mamoste Silêman Mihemed Gero got ew jî ji xelkê Kobanê ye. Belê got ana em herin cem mamoste bavê Manî Ebdulbaqî Huseynî. Mamoste ez dixwazim pêşî tu bêje tu wek tu wek rewşenbîr çi rola rewşenbîra hebû di dema Kobanê di dema derbasbûna pêşmerga û YPKê û serkeftina wan lehenga. Di hundirê Kobanê de rola rewşenbîr gelo tê de çi bû? Dengê te. Deng mamoste deng. Mixabin cana xwe ji wî re dikim. Berê ez bersiva te bidim dîsa tiştekeyî balkêş û dîrokî ye. Ez dixwazim bînim ziman û gelekî divê em guhê xwe bidêne. Di 2013 14 dema şoreşa em bêjin Sûrî bû, sefareta Iraqî li hemî Ewropa ban Kurdên Sûrî dikirin, digot werin meşrûkî me heye ji bo ku em bi hev re îtîfaq bikin. Meşrûê wa çi bûye sefareta Iraqî di wê demê de digot Kurdê Sûrî heger hûn karibin xwe bikin grûpek, Mesela xortin didan yanî barê xwe dikişandin an jî hinek hêzek bi partîk bi digot em misteed in sîlah bidin we û pere bidin we heta hûn dixwazin çiqasî dixwazin muqabil du şertê me henin. Şertê yekem hûn nîzamê Beşar el Esed biparêzin, şertê duwem hûn simeta Serok Mesûd Berezanî bişewihînin. Yanî ev siyaseta ha mewcûd e weko me got cem rejîmên ku Kurda dagîr dikin, çi Ereb bin, çi Firs bin, çi Tirk bin. Yani divê hayê me jî ji me hebe wek Kurd em karibin li dijî va planên ku ji me re çêk dikin. Ev gotin ji min re hat gotin û me gihand li vir leqên em bêjin leqên partî Partî Demokratîk Kurdistanê Iraq me got divê hayê we ji vê planê hebe, planek heye ku hayê me jê heye û gelek insan taban Kurdê me hemî yê dilsoz vê meselê refd dikin lê hin hinek henin jî xuyayê qebûl kirinin. Mixabin taban cihê mixabinê. Mixabin mamoste, mixabin em ê bên belê belê mamoste. Mesela rola rewşenbîran Bêguman em hemî yanî hema bi kêmanî dema ku ku derbas bûn dîsa ev saziya me hebû, saziya ana îro navê Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd e, wê demê navê Hevbenda Nivîskar û Rojnamevanên Kurdên Sûriya bû an Kurdistana Rojava. Helwesta me gelekî xurt bû, me semînar li dar xistin, me beyan derxist, me dengê xwe gihand em li Ewropa nin, bêguman yanî yek kare yanî li Nerwêj Kêmanî ez ser Nerwêj biştexilim. Me dengê xwe giyand Perlemana Nerwêjî, me dengê xwe giyand Wezara Xaricî ya Nerwêjî ku tiştekî kirêt çê dibe li Kobaniyê divê hûn piştevaniya gelê Kurd bikin. Ev quwetek irhabî ye, quwetek şerranî ye, dixwaze miletê Kurd qir bike. Û bi rastî jî tecawuba wa welew bi devkî bû jî lê belê gelek tişt hat holê baş bûn. Û hevalê min hemî Ewropa jî li Elmanya jî ez bawer im hevalê min herikî bûn çûbûn sefarete çûbûn cem hikûmeta Elmanî hinek partiyê wa dîtibûn gotibûn divê em hûn tiştekî bikin ji bo gelê me yê Kurd. Û bêguman yanî tiştekî yanî em bêjin wêneyek gelekî xweşik bû dema ku Pêşmerge li kêleka YPK'ê hêzên YPK'ê şer kirin li dijî DAIŞ û ew bajar rizgar kirin. Bêguman Dewletên navnetewî jî bûn alîkar, di wê demê Tirkiye jî qebûl kir şert û mercê hêzên navnetewî ku pêşmerge ji Kurdistana Başûr werin tê di riya Tirkî derbas bin, derbasî Kobaniyê bibin û Kobaniyê rizgar bikin. Tiştek bala min kişand. Belê mamoste Cuma Brehîm jî. Belê. Belê me dixwestin bixwînin bê çi nivîsandiye. Danîl PKK wal PYD lem yezkuru fi a'lamihim ey taawun min al-pêşmerge wema qame bihi ar-reis Mes'ud al-Barazani li ecl wusul quwat al-pêşmerge wa quwat at-tahaluf ad-duwali. Hel ya'qal tekun bi hazihi ad-duhniye dikarê bikê lê dawî belkî piçikî براسي تحرير كوباني على يد ابطال الكرد اذا كانت البيشمركه والقوات الموجوده انذاك من اليبكي واليبجي از ابي هوالي هجا جمعه ابراهيم سلاوريج بوي از تشتكي بينم زمان ديسا بمر درباز بو بري سالكي بري سالكي نجد مجوه kongerek li Stockholm li dar ket doza min kirin ez çûm wir hevalê em bêjin PYD bûn Behsa dîsa rizgarkirina Kobanê kirin. Saetekê behsa Kobanê û û şervanê YPK'ê kirin, yek gotin jî ser peşmerge negotin. Yek gotin. Rabûm destê xwe hilda, min got bextê xwe xera nekin. Hûn gerek hûn yanî wijdanê miletê xwe bin. Belê bêguman YPK'ê şerekî mezin kir. Lê belê rola pêşmerga ew bûn sedema ku Kobanê rizgar bû. Wê demê yanî bi rastî gelek hevala got bijî bavê manî yanî gerek çiqasî we got bi wijdanê xwe xera bikin, gerek di vê meselê wijdanê xwe xera nekin. We got beriya ne jî manî ziman di Wîkîpedya de wanî visandiye nû Kobanê hatiye rizgarkirin bi destê YPK û quwetê tehaluf yê duwelî. Yani cê mixabiniyê ku navê pêşmerga nayên û heta bi serê ziman. Yani yani nizanim ev ciyê ciyekî ciyê şermezarkirinê bi rastî ku ev helwesta wa heye li dijî pêşmerga. Bes gotinek dawî ez ê bêjim derbarî rola me wek nivîskara wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd derbarî helwestên me yî netewî bê guman hertim pênûsa me qelema me hazir e. Du rojnameyên me hene bi kurdî û bi erebî derdikevin hertim em li ser kêşa netewî tînin ziman. Îro ro ev alava ragihandinê Peyv TV jî bûye destê me ketiye. Wek ku hûn dibînin îro ro em hemî tiştên ku dijî miletê Kurd tê kirin bi rengekî kirêt em şermezar dikin, em helwesta xwe didin xuyakirin. Em jî karibin ne bes bi zimanê kurdî em karin bi zimanê erebî û bi zimanên dîtir jî pêşerojê li ser Peyv TV em helwesta xwe ya netewî bînin ziman. Spas. Belê, spas ji bo te. Em dixwazin ku spas ji te re bavê malî em dixwazin mamoste Xelîl ku gotina te dawî hebe di vê derbarê de gotina xwe dawî bêje û dûrê mamoste Goman û mamoste Abdulqadir em her ke dixwazin gotina xwe dawî hebe hûn bêjin ji bo ku em programê xwe em bi dawî bînin. Xelîl ya Cemîl? Bibûre bibûre Xelîl. Bibûre bibûre parêzer Cemîl İbrahim. Bibûre. Merê. Wala nava dibûre. Berî gotina dawî ez dixwazim wilo du sê gotina kun bêjim. Yanî hevalê me êg mêvanê te ne rêz û silavê mijwar e. Hemiya behsa çûna pêşmerge ji ji Başûrê Kurdistan çûn Kobanê. Lê em hemî dizanin di Bakurê Kurdistanê re çûn û heya karîbûn di Bakurê Kurdistanê re herin hevpeymana navdewletî fişarek mezin xist ser Tirkiye ji bo rê ji war veke. Lê gelo eger di Fişxapûr û di Sêmalka re derbas bana û bihatana Dêrikê û Qamişlê û Amûdê û Dirbêsiyê û Serêkaniyê û biçûana Kobanê wê çaxê wê yanî wê rewş çawa ba? Wê wênaya Rojavayê Kurdistanê wê çawa ba? Wê xelkê Rojavayê Kurdistanê wê bi çi hestî û bi çi wureyî bi çi manewiyata wê pişta her du aliya jî bikirana. Wek tê bîra min ew rêveberiya xweser a ku di 22 meha yekê 2014 de xwe kir rêveberiya xweser rê neda pêşmerge git Sêmalgar derbas bin. Mixabin. Tebû ku wê pêşmerge biçiwana alîkariya YPG bikirana, alîkariya şerê wan dijî DAIŞ bikirana. Nehiştin. Gotina min ê dawî ez dixwazim bêjim gelek spas ji bo Peyv TV, ji bo karmendê Peyv TV ku xwe diwestînin û û her şev programekî ya zêdetir jî bêhtir jî diweşînin li ser vê kanalê li ser vê malperê destê we sax be saeta we xweş û ez bi hêvî me ke her û her mijarê wilo germ û ê di wextê de ji bîra we nerin tim li ber çavê we bin hûn karibin camêrna bikin mêvanê xwe li ser wê mijarê biaxivin û şirove bikin û xelkê pê agadar bikin. Gelek spas ji we re şeva we gişa me xweş. Spas ji bo te jî helbet em ê tim amade bin ji çalakiyên wilo em karibin li dar xînin û herdem jî wek yekîtiya me ya rojnamevan nivîskar rojnamevanên Kurd û Peyv TV û karmendê wê herdem alîkar in û herdem jî bi demê re ne. Belê mamoste Goman tikare tijîkê nerînên te dawî hebin di ser vê derbarê de tikare bidê xuyanî ji temaşevana re. Belê spas yanî em çi qasî bi qencî behsa xwe bikin lê wir qasî kêmayî jî hene. A durist carê em ser kêmayê xwe rawestin bêhtir ji qenciyê xwe lê mijar pêşmerge bûn û pêdiviya ku em ronayiyê bavêjin ser hebû ev yek. A dîtir ez hêvî dikim rewşenbîrê me yanî kultûrê me ê ku xwe li kultûr bi hemî beş û rengê wêna xwedî derdikevin, bibin mîna bosleyekî ji ber ew in xwediyê ramana, ew in ê ku pêşerojê karin ava bikin, ew in ê ku radeya bikaranîna me jî di nav mileta de. geş dikin, ew in ê ku dihêlin siyasetmedar fêdê ji raman û fikrê wana bikin. Ez hêvî dikim ku ji wa wiha bêhtir karibin bi wê dewrê bileyîzin û siyasetmedar û siyaset li ser berjewendiya ava dibe ne li ser yanî gelek tiştê girêdayî bi insaniyetê ve bi bi yanî mere timî li berjewendiyê ne wek kesayetî yanî tevgera kurdî berjewendiyê kurda digerê yanî Emerîkî gava gotêne mentiqî berjewendiyê xwe diparêzin lê rewşenbîr timî yanî hesta dibêjin ramana dibêjin ji bo civakê tevî ji bo insaniyetê tevî em hêvî dikin rewşenbîrê me ji wa bêhtir li ser doza miletê kurd rawestin û siyasetmedar û siyasatê çewtê gotêne bikaranîn li hember pêşeroja kurda rawestin û bi dengekî bilind bêjin ev şaş e û karibin carna jê bibin parzûn ji bo karê çewt û xerab û karê qenc jî diyar bikin. Ez dawî de spasiya te û mêvanê te û karmendê we û Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîrê Kurd û got di vê lezê de we ev şev li dar xist û hûn li ser vê mijarê rawestiyan bi xurtî spasiyeke germ ji bo we teva û ez ê tarî de bibêjim pêşmerge ew in jana dilê miletê Kurd wê ti carî ew jan nemirê heta bi gorê. Spas bo we. Spas ji bo te jî. Pêşmerge wî bimîn ew simbola ronîdayî li pêşiya gelê me Kurda. Gelekî spas ji bo te jî mamoste Goman Hisên. Mamoste Xelîl dikare bê çi li cem te jî heye dikare ji me re gotina xwe dawî bêje. Xwe gotina min ê talî ez dibêjim rewşenbîrê me û ya ku bêhtir hêviya em tê de ye ev yekîtiya rewşenbîra û elamiya ya Kurd gelekî gelekî em spasiya wa dikin û qelemen qelemin mêranî ne muceredin û her û her fielen kêmeya tevgerê hebê ya otirê wê hebê ya siyasetmedara hebê li ser bisekinin wê gelekî kêfa me were ji bo avakirinê ye. Ya dî pêşmerge ez dixwazim du gotinê dî ez bêjim îtîzara konsuliya Îranî ji iqlîm re ev delîleke inu Me bêbextî wî filmî bêbextî li pêşmerge kirine heta em îtîzarê dikin. Ya di dua jî ew pêşmergê yanî ê pêşmergê yek kak Mesûd el Berezanî ew pêşmergê yek wextê Brîmer jê xwest Ino divê pêşmerge jî hel bibê, ev mîlîşyat na jî hel bikin. Ji cem re bû got va ez diçim û were got were pêşmergê min hel bike. Mustehîl e got pêşmerge hel bikin lê ino ji tarîxek kem de pêşmerge hene û şerê zilmê kirine û şerê dijmin kirine û şerê û berevanî di ber miletê xwe de kirine û di ber xaka xwe de kirine. Lê ew kesê ku got ê li pey Got ev film derxistin hingî jê re serê xwe tewandin. Jê re serê xwe tewandin. Û rêz û silavê min ji we re, ji te re û ji mêvanê te re û ji karmendê we re û gavek gelekî gelekî baş bû ev çêkirina vê vê qenalî û û hûn cih hûn cihgirtîne li cem her yekî ku kurdayetiyê dike û berevaniyê di ber miletê xwe de dike. û em dixwazin çi tiştekî germ çê bibe win li ser disekinin û mêvana tênin û gelekî siyasetmedar bin, nivîskar bin, miletê me bê fêdê gelekî ji we dibîne û û talî de ez bêjim pêşmerge namrê û her bijî pêşmerge. û we pêşmerge bimêne serbilindî ser yanî serê wî bilind bê û wê bimêne qehreman û qehremana û daîmen wê berevaniyê di ber xaka me de û di ber me de û di ber miletê xwe de wê bike û her bijî pêşmerge. Spas ji bo te jî, spas ji bo te jî vanerînê te. Bavê Manî Mamosta Abdaqil Huseynî tiştek li cem te heye te jî kê bêje di dawî de. Dikare tiştek li ba te hebe û nehatibû gotin dikare bêje ji me re. Belê spas ji bo te û ji bo hemî mêvanên te yê ezîz. Bi rastî tişt helwesta me teva me anî ziman derbarî vî fîlmê Kirêt yê hatî çêkirin ser Pêşmerga û Kek Mesûd û her wekî dî jî em hemî her tim hazir in yanî di riya Peyv TV de em karibin helwesta xwe ya netewî bînin ziman û helwesta xwe wek rewşenbîrên Kurd. Silav ji bo hemî temaşevanên hêja, spas gelekî ji bo komentarê we, talîqê we. Talîq gelkî balkêş bûn, talîqek dawî yekî nivîsandibû Mihemed Enter li Nerwêjê, dostekî ezîz e, dibê bela helwesta we ya rewşenbîra bibe yek derbarê kêşa netewî, bêguman em em li ser vê xetê nin. Em wek Yekîtiya Giştî ya Nivîskar Rojnamevanên Kurd lê mixabin hinek komekên rewşenbîrî çêbûnin ew jî ne sûncê me yî sûncê siyasetmedara yî. Ez karim vê bêjim û spas gelekî ji bo hevalê pişt perdê Evdilxan Tildarî ku saet û nîvekê bi me re yê û komentarê temaşevanan tînin ser ekranê. Spas gelekî Yusra. Belê gelekî spas ji bo te jî temaşevanên hêja ez gelekî spasiya mêvanê xwe dikim mamoste Ebdilbaqî Huseynî, mamoste Cemîl Îbrahîm, mamoste Goman Husên, mamoste Ebdilqadir Xelîl û mamoste Ebdilxan Tildarî ku ser kontrolê yê silavin germ ji bo wî jî û silav û rêz ji bo we teva temaşevanên hêja em lîborînê ji we dixwazin ku me nikarîbû pirsê we bixwenda ji ber pirs gelek bûn em bi hêvî ne ku we demek baş û xweş bi me re derbas kiribe û em dîse rêz û silavê ji pêşmergar dişînin û em ji Serok Mesûd Berzanî re dişînin û ti wek me got ewrek yan tavek nikare ti carî rokê veşêre. Wê roka me tim xuyanî be, pêşmerge ew simbolê azadiyê ne, wê bimînin ew rêberê miletê Kurd li ser riya rizgariyê. Belê temaşevanên hêja dîse em bi navê Karmendên Peyv TV û bi navê yekîtiya xwe Yekîtiya Nivîskar û Rewşenbîr Nivîskar û Rojnamevanên Kurd em spasiya guhdana we dikin û vê demê ku me bi hev re derbas kir. Gelek spas ji bo mêvanê me û gelek spas ji bo we jî. Hûn bimînin di xêr û xweşiyê de.